Slav jwara ve carê berê we dim edebiyata kolonyalîstên me serdestên me ji edebiyata Tirkî romanekê pêşniyaz dikim. Navê min Sor e, nivîskar Orhan Pamuk ji weşanxaneya Nefel çap bûye. Yê ji Kurdî ji Tirkî wergerî Kurdî kiriye Mustafa Aydogan. Orhan Pamuk nivîskarekî romanûsekî navdar ê Tirk e ji ber ku xwediyê xelata Nobel a wêjeyê 2006 da wergirtiye. Niha ev romana behsa çi dike dibe ez bi Kurdî çend gotina bêjim ji ber ku romaneke qerese bi rastî ez nikarim nava deqeyekî du deqa da bikarbim behsa vê romanê bikim. Niha ev roman behsa neqaşiyê dike, neqaşên ku di serdema Osmanî da taybet sed sala 16 behsa wê dike. Behsa vê hunerê dike û münaqeşeyên van neqaşên ku di navbera wan da û behsa li gel vê jî em bêjin hunera ango hunera rojava û rojhilat dide berhev ango behsa vê em bêjin nîşaneya wan jî dike ferq û cudayiyên navbera wan jî dike. Wekî din romanekî polisiyê jî ji ber ku hosteyekî neqaşiyê di vir da tê kuştin keça vê Şekûre xanim heye yani keçekî bi rastî ecêb e di romanê da ev jî li pey mirina bavê xwe dixwaze kê sujdar derxe holê wek baweyekî romaneke polisiyê jî wekî din ez karim bêjim ku zimanê romanî gelek herikbar e bi rastî gelekî xweş e kêfa min pê rahat dibe ku di Kurdî da wisa be ji ber ku yên xwînerên Tirkî gelekî gazindan ji zimanê Orhan Pamuk dikin. Wekî din karakterekî Kurd helbet tê da tune ye mixabin lê karaktereke cihûd tê da dîsan heye ciyê xwe girtiye. Wek zanin ev hunera neqaşiyê taybet li Îranê yani Îran ne ku Îrana wek Farisî wek bi coğrafî Îranê gelekî navdar biye ku tesira xwe ser Osmanî jî kiriye. Yani bi Kurtî behsa vê meseleyê dike û tê da bajarî min Erzerum jî heye mesele mezhebên Şafî jî heye. Ev mijarekî bi rastî ew ke lê ji ber ku vîdeo dê pir dirêj be ez ê nikarbim behsa bikim. Bi Kurd û Kurmancî min xwest ez jî edebiyata Tirkî edebiyata ango serdest kolonyalîstên me jî romanekî pêşniyaz bikim li gel Slavan.